Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji destpêka kontrolkirina wê ji aliyê Tirkiyê grûpên çekdar ve rojane grûpên çekdar kiryar û binpêkirinan di dermafê gelê Kurd de encam didin herî dawî jineke Kurd bi temen dane ber lêdan û êşkenceyê. Her wiha hilmetên girtina welatiyan û şewtandina daran jî berdewam in. Roja Şemiyê 29 Tebaxa 2020 Rêxistina Mafên Mirovan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ragihand ku çekdarên El Nuxbe jineke Kurd ya bi temen dane ber lêdan û êşkenceyê û niha rewşa wê ya tenduristî ne aram e. Di raporteke xwe de Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê got ku çekdarên El Nuxbe jina Kurd ya bi navê Ezîme Menan Reşo ya 50 salî beriya salekê revand û piştî dana fidyeyê serbest hate berdan. Her wiha di destpêka meha Hezîranê ya îsal de jî careke din ew jin hate revandin û beriya çend rojan serbest hate berdan lê bi tundî rastî lêdan û êşkenceyê hatiye. Rêxistina Mafên Mirovan li Efrînê di raporta xwe de berpirsyaretiya derencamên rewşa jina navborî xist stûyê Tirkiye û çekdarên ser bi hikûmeta Sûriya demkî û Êtîlafê de. Li alîkî din girêdayî binpêkirinên grûpên çekdar li gorî şopandina Rêbaz News, roj bi roj hilmetên girtinê ji aliyê polîsên leşkerî ve di dermafê welatiyên Kurd li herêma Efrînê têne encamdan û her welatiyekî Kurd xizmet di rêveberiya PYDê de kiribe wê were girtin û li himber pereyan were serbestberdan. Jêderek taybet ji Efrînê ji Rêbaz News re ragihand ku welatiyên ji aliyê PYDê ve bi neçarî derketibûn rêbendan niha têne girtin û li himber pereyan têne berdan. Heman jêderê tekez kir ku beriya demekê welatî li himber 500 lêreyên Tirkiyê dihatin berdan lê di vê dema dawiyê de ji 500 bo 700 lêreyên Tirkî pareyên ji bo serbestberdanê hatin bilindkirin. Li gorî agahiyên Radyoya Rêbaz rojane hejmarek welatî têne girtin, piraniya wan welatiyên bi temen in û bi neçarî di dema PYDê de derketibûn li ser rêbendan yan jê di rêveberiya PYDê de xizmet kiribûn. Girêdayê heman babetê, tawanên di dermafê siruşta Efrînê ji aliyê çekdaran û ereban ve jî berdewam in. Ya herî dawî, darên çiyayê û yên merxan li gundê Kurda û Çobana hatine birîn û şewtandin. Ji destpêka kontrolkirina Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Tirkiyê grûpên çekdar ve rojane grûpên çekdar mal û milkên welatiyan didizin û talan dikin û bi zora çekan desteser dikin û bi sedan welatî bi bê tu guneh girtine û revandine û li beramber serbestberdana wan pare sepandine û rojane kiryar û binpêkirinên kirêt di derheqê welatiyên Kurd de têne encamdan û tu rêgirî ji wan re nayê danîn.